Karkirin li çêkirina rêka heft gundên Mesîhiyan e li sinorê Akrê û Amêdiyê. Zêdetirî 10 salan e Mesîhiyên van gundan bêzar bûn li xirabiya rêka hatinûçûnkirinê. Ev proje li sala 2015 karkirin tê de rawestiyabû. Demê çend rojan e dest bi kar bûye ve. Belênderê projeyê dibêjît, temambûna vê rêkê ya girêdaye bi xerickirina ew kojmê hikûmetê bi wan destnîşan kirî. Ev proje sala 2013 hatibû destpêkirin û parê terxankirî 4 milyar dînar in û ber qeyrana darayî hate rawestandin li sala 2015 û haliyen hikûmeta herêmê milyar û nîvî dî yê serf kiriye û me êkê heft yê dest şolê kiriye elhemdulîllah heta nûke teqrîben 4 kîlometr me yê safî kirîn û înşaallah bo sê heyvî dî sê heyv û tiştekî dî dê xilas bît kamil hête qeyrkirin eger pare hebît ê tirxan kirî. Li van gundan berhemekê zorê çandinê heye. Xirabiya rêka hatinûçûnê bibû eger ku cotyar neşên bi senahî berheman bifiroşin. Rêveberê Sexbîrî û Parastina Rêkopira li Akrê dibêjît, Ev proje bi kojmê 4 milyar dînaran dest bi kar bûye û bi temambûna projeyê dê gelek arîşeyên cotyaran çareser ket. Çêkirina vê rêkê dibîte egerê hindê berhemê cotyaran dê sanahîtir gehîte senterê bajêrî çi Akrê bî çi Duhokê bîten. Ev e dibîte rêkxweşkerek û dibîte asankariyek bo van gunda çi berhemê cotyarî bî çi layê hatin û çûnê da bîtin. Nisbet kujme vî projey kujmeke hemî kujme nêzîkî 4 milyar dînara ye û înşallah em dê bana ya Xwedê hewl din ku em vî projey ev sala de temam kîn. Gelek cihên geştyarên dilveker li van gundên Mesîhiyan hene. Lê ji ber xirabiya rêka hatinûçûnkirinê, salane jimareka kêm ya geştyaran qesta van cihên geştyarî dikir. Zêdetirî 10 sala ye ev rêya hatinûçûna gundên Mesîhiyan di navbera Akrê û Amedî de bi temamî ji nav çûbû. Bûbû eger ku bi dehan welatî li vêre malên xwe bar bikin. Di nûke de daxwaziya here serekî ya welatiyan temambûna evê cadê ye da ku rê li koça welatiyan bête girtin. Dilbirîn Gazî Kurdsat News, Akrê.